putting out a little statement. I'm going to respond to the Ayatollah's statement yesterday that we won the war. Oh, God. We won the war. We won the war. Oh, God. And I said, look, you're a man of great faith, a man who's highly respected in his Trump ji Xamenei re ti şikestinek giran kişand. Dem hatibû ku şer bi dawî were. Di bersiva îdiaya serkeftina Xamenei piştî operasyona serhildana şêran de, Serok Donald Trump bersiva gotinên Rêberê Komara Îslamî da. Bi îşaretkirina bi qurbaniyên her du aliyan nemaze derbên giran ên ku Komara Îslamî xwar, wî tekez kir ku divê rastî neyê veşartin û dem hatiye ku şer bi dawî bibe. Û ez ê daxuyaniyek kurt bidim. Ez dixwazim bersiva daxuyaniya duha Ayetullah bidim ku got, me şer qezenc kir. Wî got me şer qezenc kir. Min got binêre tu mirovekî xwedî baweriyeke kûr î, mirovekî ku li welatê xwe pir rêz lê tê girtin. Divê tu rastiyê bibêjî, tu bi awayekî xirab têk çûyî. İsraîl jî hin derb xwar. Her du alî jî êş kişandin û ev demek baş bû ku ev bikede. Şer zû bû. Ger ev ji nefretê rizgar bibûna gelek nefret heye, gelek nefret, dê baş bûya ger tune bûya. Lê tiştê dawîn ku êha li ser difikirin çekên navokî ne. And I'm putting out a little statement. I'm going to respond to the Ayatollah's statement yesterday that we won the war. Oh, God. We won the war. And I said, look, you're a man of great faith, a man who's highly respected in his country. You have to tell the truth. You got beat to hell. And Israel was beat up too. They were both beat up. And it was a great time to end it. It was quick. They got the hate out. There was a lot of hate, a lot of hate. It would be great if they didn't have that hate. But the last thing they're thinking about is nuclear weapons right now. Man who's highly respected in his country. You have to tell the truth. You got beat to hell. And Israel was beat up too. They were both beat up. And it was a great time to end.